Diyarbakır bajarekî qedîm ê ku bi hezaran salên li bakurê Mezopotamyayê ji gelek şaristaniyan re mazûvantî kiriye. Li gelek olan li mensûbên gelek çandan xwedî derketiye. Li Tanişta bajêr bexçeyên Hevselê ku li her du alên robarê Diclê weke piştîneke kes xuya dikin. û sûrên dîrokî yên xwe li hawirdora bajêr pêçayê di lîsteya Mîrateya Çandî ya Cîhanê ya UNESCOyê de ne. û mirov li vê bajarê bi hezaran salin her sibe bi heman coşê, bi heman kelecanê dest bi rojê dikin. Çandên cuda, olên cuda, zimanên cuda xweşiyeke hevpar pêkanîne. Belkî jî sirra mezin a li dû lezzeta mezin a di xwarinan de têkilhebûna tecrübên van çandên cuda yên di heman mitwaxê de ye. Werin em hemû bi hev re vê mitwaxa dewlemend a Diyarbekirê nas bikin. Taştê danekî taybet e li Diyarbekirê. Pasirmeya taybetmendî Diyarbekirê pasirmeya Şirdanê. Mirtoxeya ku bi qelandina arvan, rûn û xwê tê çêkirin. Zehter, panîra helandî yê vegirtî. û piştî taştê jî ji lezzetên herêmê yên bêhempa qehwek kizwanin. Ciger kebab. Di restoranên cazibedar de, di salonên cîgeran an di dezgehên kolanan de. Bi kurtasî mümkün e mirov li her dera bajêr rastî vê lezzetê were. Li gel vê weke kevneşopeke bajêr serê sibê zû xwarina ciger kebabê çûb cuda ye. Lezzeteke cuda ya goştê li Diyarbekirê heye. Dema goştên ajalan ên ji xwezeya wê dewlemend xwedî dibin û destên hunerwer ên aşpêjan tên bahev lezzetên bêhempa derdikevin holê. Li Diyarbekirê em ê ji amadekirin û çêkirina goşt fehm bikin ku wê ev xwarin xwarineka çiqas taybet be. Wek mînak, di danên nîvro an êvaran de li Diyarbekirê hûn gava hema li deriyê malekê xin mimkûn e hûn li wê malê rastî xwarinên taybetmendî Diyarbekirê yên wek qeliya bêokî, kutilek, kîbebûmbar, meftûne, tas kebaba ku jêrek kebaba sukre jî tê gotin, hilorîk û saç tewayê werin. Hûnê bêhna dolmên pir xweş ên bi goşt ji îsot û balecanên hişkirî hatine çêkirin ji berî ku bikevin malê ji kolanê hilînin. An eger mêvan wê were malê divê îlek galek hebe. Tehma vê xwarina bêhempa ya ku ji parsûyê berxê tê amadekirin gelek cuda ye. Baş e lê şorbe? Şorbe li Diyarbekirê carinan li sifrê li gel xwarina sereke, carinan jî bi tena serê xwe tê xwarin. Şorbeya pepikan a li ser agirê negur a demeka dirêj tê pijandin. û ji şorbeyên din ên taybetmendî Diyarbekirê. Mehîr, danû, şîraniyên ku divê îlle piştî xwarinan bên xwarin. Qedeyfa badayî ya bi gûz a Diyarbekirê. Ya nav û dengê wê li her derî belav bûyî. Bi hatina bahev a qedeyfa tawo rûnê nivîşk, gûz û şerbetê. Ha ev lezzeta fewqulade derdikeve holê. û şîraniyên din ên navdar ên Diyarbekirê. Şîraniya Nûriye ya Bişîr, şîraniya Zingila, helawa êrt, xurmeya Karmaxê. Li Diyarbekirê amadekirina xwarinan
پێکانینە لەزەتن خۆش ئین بدانێ هەوا چاندیە هەزاران ساڵێ هونەرێکە کو هەر مال هەر شخص بهتمام هەڵدودەیە سفرا بە بەرەکەت ئادیار بکرێ ji hemû mêvanên xwe re vekiriye. Hûn jê kerem nakin.